Mamoste Kesrayê Cegerxwîn, Mamoste Derwêş Xalis, Mamoste Gulal Kasanî, Mamoste Can Îbrahîm, em îro bi 85 saliya weşana kovara Hawarê û Roja Zimanê Kurdî. Îro di gelek parçeyên Kurdistanê de. Nav koma miletan de wek miletî serbixwe bimînin û payedar bibin. Nemaze ji bona me, ji bona wan miletên ku ketine rêkên miletên hevol de. Ji ber ku miletên bindest heyîna xwe ji serdestê xwe bi dû Tişkim bi rastî serê xwe natewînim ez tu carî. Wekî hîmim di qontarên çiyê de, çiyayê di gurdebê naz û hekarî. Di rengê sindiyan im ez li şaho, hesab nakim ji berxên di buharî. Gelek şaş û bi şayîstê kesê bê, digel min ew bi rûdana neyarî. Ku baş çendî bihêz û fîzefîz be, çiqa xurt be bi tehtê ew dikarî. Belê Kurd im ji kevn bi nav û deng im, qebûl nakim jiyana reş û tarî. Di gorê de ku bersiv bê te dane, bi Kurdî radim ez dixwazim. Bijî. Ku bersiv bê te dane, bi Kurdî radim ez dixwazim. Zimanê min e pê pesnedar e, diya Kurdî ji bo min kir diyarî. Xelata dê pîroz û bi nirx e. Qet fêr bihatinî vî warî. Ji gelê min kesê tu ki reha xwe hezar xwîsî li ser ra bibarî. Belê şaş in ku hinkî kêm dibêjin. Divê hûr bi bibe perçe û parî. Zimanên wekî keriyekî pêz e. Li dorayê gurên tênê. Ez hêvîdar im ku bi dilê we be bi gotinên ku ez ê bêjim. Îro roja zimanê Kurdî ye. Ez li miletê Kurd hemûçkî pîroz dikim û her tim wê di bala me de be ku miletê me divê zarokê xwe bidin xwendin, bidin zanîn. Ziman gelek giring e ji bo me. Ziman nasnama me ye. Ziman Yanî çi bêjim yanî heqê wê ez nadimê. Ziman gereke her tişt bê zimanê me. Nasnama me ye yani em nikarin jê xwe bişon yanî. Ji ber vê yekê jî îro ev roj ku ser tirba Cegerxwîn îro ev bîranîn tê çêkirin û ez gelek spas dikim û hêvîdar im ku rojên din jî wê xweştir bin û wê demek xweştir wê ji me re bê. Li ser taca ta zimane Bilinde bejn û bala te Li ser taca ta zimane Ketaneke reng spî daye Ketaneke reng spî daye Serê zozan û sîpane Serê zozan û sîpane Bi helkeftina weşana Hewarê û 85 sal got sere derbas dibe wek îro û wek îro gihatî bijartin 2006 di roja zimanê Kurdî û bi hebûna Kesrayê Cegerxwîn got bavî wî yek ji her pênc kesên got Hewarê dinivîsandin me derfetek zêrîn dît got îro roja zimanê Kurdî li ser gora Seydayê Cegerxwîn bi wicûda layê wîna Kesrayê Cegerxwîn hunermend Beha Şêxo Mamoste Derwêş Xalib, Can Îbrahîm û Gulal Kasanî di vê rojê bi gotin û bi stran em vejînin. Wek got diyar e îro roj ana li Mêrdînê jî mamoste Deham Ebdulfetah vê rojê pîroz dike bi semînerkê hem jî li Duhokê Yekitiya Nivîskarên Kurd ew jî vê rojê pîroz dikin hem jî li Amedê hem jî Komela Nûbihar li Stenbolê. Hem jî li Cizîra Bota mamosta Ebdulqadir Bîngol ku bi saet 11 bês wê çûn ser gora Melayê Cizîrî û helbestê wîna gotin wek roja zimanê Kurdî ev roj bi nav kirin. Em jî tev beşdarê gihatin, tev helbestvan û rewşenbîrê gihatin îro ser gora Seyda bi me re beşdarî kirin, spasiya wan dikin û spasiya televizyona we dikin.